Rojekê li gundekî zilamek hebû û du kur û pîreka xwe bûn û dewlemend bûn û pir zengîn bûn. Geriyê pazê wa hebû, xaniyê wa wek seraya bû, xweş bû. Yanî îro jê re dibên şato hebû. Keyf keyfayî bû, siqintiyê wî tune bû. Dewr hat, zeman çû, ev zilamê ha rojekê eşqiya tên pênc heb şivanê wî digirin û girê didin pezê wî dibin diçin. Şivanek jî xwe vedike, xeberê dide vî camêrê mêrkê ha, dibêje begê min, axayê min, hinek eşqiya hatin em girê dan û pezê tenê hemû talan kirin birin. Ev jî dest davêje tivinga xwe davê ser milê xwe û bi şivan re rê dikeve diçe divê belkî ki hema ez hinekî ji wan nastînim. Diçe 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 heta ku diçe vana ji qam dikevin. Êdî xuya nakin. Dizivire heta dizivire mala xwe tê çi bi çavê xwe dibîne û Dibîne agirê digire xanî û hirmeta wî û her du zarokê wî wê di nav bataniyekê de li derê malê ne ji xwe re agir meyze dikin. Agir ba ket ha weylê şatoya mezin û bi tenê kê vemrîne kê venamrîne agir gur bûye. Xanî jî şewitî û pezê çû û dewlemendiya wî xilas. Lê mêrik dîsa jî hêviya xwe ji Xwedê qut nekir, got şikir ji Xweda re her du zarê min sax in û hurmeta min sax e û tu nabe Xwedê wê rojekê dêrekî veke. Û got hurmeta xwe hurmet rabe em herin bajarek heye em ê herin belkî lî bajarê xebat hebe em ji xwe re Bixebitin û ez bînim her du zarokê xwe pê xwedî kim. Û şivanê wî jî çend zêrekek dan wa û ew jî memnûn kirin şandin malê wa dê xwe kir bin deyna de û bi rê ket berê xwe da oxirê û pişta xwe da felekê. Û diçe û rê dikeve û diçe û diçe û diçe. Miheqe ev bajarê herê jî riya du roja fal dûr e. Yê dibe merxeb û serê riyekê de û her du xewa her du zarê wî tê û pîreka wî jî bi hemlekî ye. Na ne bi hemlekî ye. Ez xelet im. Û pîreka wî jî dibê em ê razên her du bebegî ber bi xewê û digirînin pîrekê serê xwe danî. Dîtina çavê xwe dîtî va kewranek hat û qumandanekî mezin û nav de ye û bi ber wa re derbas bû li hurmeta wî meyzan, hurmeta wî bi xweşikbûna xwe dinya dihejan. Dilê wî ket hurmeta wî. Rabû ser xwe çend gavekî çûn ji wa şûn de ewa jî konê xwe ji wa şûn de vekir. Got xulam û xulamdarê xwe got ûn çi bikin, bikin. Vê hurmeta ha divê ûn bînin ez ji xwe re bibim. Hinekî zilmî zikê wî de hebû. Rabû ser xwe ev hurmeta hanê xulamî hatin gotin mêrik ku mêrê jinikê yê ku mala wî şewitî gotinê pîreka qumandanê me hemlekî ye ber zarokayê ber bi xwe danê ye nav me de jin tinin in jina te dikare were heta ku Pîreka qumandanê me bebeka xwe anî rû dinyayê. Ew jî mêrikî ji xwe şerm e, malik mezin e. Rabû ser xwe got çima nebe? Got jina xweşan got jina wî çû. Jina wî çû got ev bebek digirî dibê dadê, ewa di digirî dibê dadê. Rabûn ser xwe her du bebek ber her du bebeka re heta xewri çû. Mêrik jî xew ket û çi çavê xwe veke. Bûye sibe û ne jin ne kerwan tev çûne. Nikare dev ji her du zariya jî berde û çûne. Ê rabû ser xwe got şikir ji Xwedê kurkê min jî hê sax in got ez ê helbet rojekê jina xwe bibînim. Çû. Ket riya xwe de meşan meşan çû çi bibîne çavê xwe. Çemekî mezin devê rê de yê û hema tu dikarî bi piya lê bixî û lê barê te giran bi tu nikarî lê bixî. Radibe ser xwe em bêjin navê kurekî wî ez bêjim Bila navê yekî Elî be, navê yekî Mehmed. Elî dide ber dilê xwe û dibêje Mehmed tu li vira bisekinî heta ez vedigerim. Mehmed hatîne wira Elî ser milê wî yê di nîvê avê de dibîne gur dev avêt Mehmed. Û bi kelecana Mehmedê ha ho hê hê bi gur dike qîr û Mehmed dikeve li ber Elî dikeve ber avê diçe û Mehmed jî gur dibe. Û vî alê çû vî alê çû her du zarê xwe jî wenda kir. Tu nebê li jêr de baxçîvanek heye avî daniyê û behcanê xwe av dide û tamatê û xiyarê xwe av dide dibîne way kurekekê nava vê de tê dest davêje digire ji xwe re xwedî dike. Ê pişta mila dide jî miheqe şivanek heye çavgur dikeve û guleya davêje guleya davêje diteqîne û kurê wî dijî wira şivan bo xwe dibe xwedî dike. Ev ê mêrkê xerîb û serê riya xerîb sida berê xwe da bajarê xerîb ya û rê ket çû. Çû gihîşt bajêr û destê xwe li deriyê malekê da venekir, destê xwe deriyê du mala da venekir, sê mala da venekir. Got ez jî destê xwe derîkî bixim heta ku yekî vekir. Çû destê xwe derîkî xist pîreke bêjim 50 salî te bêjî 60 salî. Mehmed bavê Mehmed û Elî jî û xortekî gelek baş û ciwan û 35 salî heye û xebatkar û ew got dayê hûn mêvana xwe yî dikin got belê mêvan mêvanê Xwedê ne ser serê me ser çavê. Got ka bêje çi serê te qediyayê me'dê tenê û xortbûna te û tu tenê destê xwe li derya didî. Got dayê hal meselê me ev e bi çîroka xwe hemû jê re got. Got were kurê min, tu kurê min ez diya te û li ba me be bi Xwedê ez nikarim bixebitim û nanek hebe ez tenê tev de bixwin. Ew jî dibê tamam dayê ez ê herim bixebitim Û ez ê varê werim tu jî nanekî çêkî heta ka Xwedê mezin e. Heta Xwedê derîk vekir. Radibe ser xwe diçe dixebite êvara tîne ba pîrê pîrê nan hazir kirî nanê xwe dixwe û îşek jî ji xwe re dîtiye. Li vî bajarê sala carekê kevoka hildavêjin ji bona weke çi Weke hilbijartina îro çawa hilbijartin tên kirin, dibêje ev kevok diçe diçe ser milê yekî datînin. An jî ser serê wî datînin. Ê ku kevok ser serê wî dane ewa dibe milûkê wî bajarê. Yanî dibêjin Qral, wezîr, qral dibe qralê wî bajarî. Vêca roj tê zeman diçe tê dibêjin Her sal wî jî qediyan dixebite dibêje pîrê dibêje kurê min were em ê biçin li vî bajarê kevoka dide belkî hema kevok hat ser milê te. Dibê dadê ez dayê ez û kevok wer ser milê min û felek serê min geriye û ez îşçiyê xelqê emele dibê tu jî were. Radibe ya Allah ya Xwedê diçin milet hemû li meydanê top dibe. Kevokê hildavêjin. Kevok difire, sêwan dike, diçe tê, diçe tê, serê bavê Mehmed û Elî datîne. Milet jî dibêje ya wela em qebûl nakin. Mêrkê xerîbê çaw bibe qral û milûkê me. Em heyatê di vê yekê qebûl nakin. Cara duyemîn hildavêjin. Û dîsa ew kewok sêwan dike li ser wî bajarê diçe tê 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 ser serê Mehmedê me bavê Mehmed û Elî datînin. Mêrik dibêje bila ev mêrkê xerîb ji nav toplumê derkeve here xwe bike hundirê xanîkî de. Ev pîrê jî pê tê mala cîranê pîrê jî yextiyar mal de ew jî neçûye di pencerê de Sêr dike. Dibîne cara sêyemîn kevok fir da, mêrik jî berê xwe dayê malê tê, hewşiya malê dê da bike mal de. Hê neketî mal de kevok datîne ser milê wî, mêrikê cîranê pîrê û pîr dibînin. Dibêje hal û mesele ev e, ev cara sisiyayê xêrik di vî de heye heta ev ha dike. Radibise xwe mêrikî hildibijêrin û dibe qiralê wî welatê, qiralê du xwe nas dike, qiralê du yê berî wî nê qiraliyetê dide wî û ew qiralê kevn dibin dostê hev. Rojekê qiralê kevn dibêje bavê Elî û Mehmed dibêje ez ê te bi yekî bidim naskirin. Wê were misafiriya min. Dibê misafirê te misafirê min in, ser serê min û ser çavê min. Radibe bila kerem kin tîne hê nehatî jî misafirê qiralê kevn qumandanî ê ku jina wî birî. Ê ku jina wî kewrantiyê de birî dostê qiralê kevn e tê xebera vî jê tune. Qiralê kevn radibe ser xwe wî dawetî ye nan dike. Ew jî tên tev rûdinên van hingê şev bîye ew qiral nas nake belê qiral wî nas dike. Qumandan wî nas dike, qumandanê kevn wî nas dike. Qumandanê kevn teredutlî ye ew e dibêje qiralê kevn dibêje min jina xwe jî aniye divê tu di însanê güvenilîr bi bawerî danî ber pîreka min heta bo sibe. Qiralê kevn dibe ser sera ser çava. Radibe ser xwe çi dike? Diçe dibêje kurê bexçîvan Quranxwîn e, hatiye 19 20 salî ye. Dibêje ji te re bêjim dibêje kurê şivanê filan kesê jî ew jî 19 20 salî ye. Dibêje Her do jî Quran xwînin bila were nobetdarê pîreka te bin heta bû sibe. Dibê ilmê xwe de ne bi riya Xwedayê xwe de ne. Xirabî ji we çênabe. Radibe ser xwe her doka datîne ber kon. Her do ber kon rûniştîne û jina wî jî mal de wê rakeve kincê xwe de gîşke yê rakeve. Dibê filan kes çaw tu hakî bi bawerî bûyî tu hanî vê dê ez bawerî bûye manî ka min çîrokê xwe ji hev re bêjin çi meseleyê ev. Ew dibêje wela bavê min ê rojekê mala me şewitî û meselê dibêje hal û mesele ev e hata nîvê avê de ez ketim avê de birê min gura bir û mêrkê bexçîvan ez girtim ez xwedî kirim danîm be ilim xwendevaniyê. Û hal û meselê me ev e, ew xwe davêje dibê tu birayê min î. Dibê hingê eşqiya hatin diya me birin û bavê me mal ber me em xewri çûn û dayika wa dikon di dengê wa seet dikir dema ku eşqiya dayikê fehm kir kurê wê ne. Bang kir wa got kurê min were mir. Çûn hundir û xêr bû, çi bû me saygısızî kir, me bêhurmetî kir. Got na, girî. Got na, got ûn lawê min in. Ez dayika we me. Ev yê qumandanî ez anî vira, zilmî li bavê we kir, bê xebera bavê we şevê e revandim ez birim û bavê we nikarî tu tişt destî wî nehat. Rabû her sê xwe avêtin hev girîn û şteqilîn sohbet kirin û ser milê dayika xwe ew ê dijî ser milê din wisa raketin xew diçûn. Sibê qumandan dibê ez diçim deyn hurmeta min bikin yanî pîreka min bikin em ê biçin. Ê xulamê qumandan tê çi çavê xwe dibîne. Ê gencê 20 salî bera jina wî dirazane. Û xelet fêm dike. Radibe ban dike qiralê kevin û qiralê nû bavê Mehmed û Elî dibê de werin. Ka te gotibû ev însanê bibawerî ne. Vay berê pîreka min dirazan kesî pê nahesîn wa jî şiyar nakin. Radibin ser xwe diçin ser didigirin û dibînin her du lawê jinikê bera wê dirazanin û bi xelet fêm dikin. Deyn wa dikin dibê hermet rabe ev çi îş e? Ev çi meseleyê te ha dikî? Dema qiralê nû çavpîreka xwe dikeve haylo. Çavqumandan dikeve û xwe didin alîkî û qiralê nû emir dide dora qumandan dorpêç dikin. Dema dora qumandan dorpêç kirin, qumandan girtin got qiralê min ji qiralê nû ji qiralê kevn got qiralê min eva îxanet li min kir, eva jina min ê bir û ha kir, jinik jî dibêje eva herdu gedê min in û ev bûyera ha gotin û min jî fehm kir ev herdu gedê min in. Li wê derê pîrek û û qiralê nû herdu gedê xwe digihîjin hev. Çîroka me çû nav deviya, rehmidê bavê we hemiya.